Wisa çêbû. Kêm anîne li warî vir danîne. 28 sal 93 de bû. 27 qediya erê. 27 ji terefê PKK ve zarokê min Wala tiştekî anîn feqîr bûn. Bûne maşa maşa zalima bûne bûne qurban zalima re Xwedê heqê wan heye. Wala camiye derda zarokan dikeva ti tiştê yê tune wî. Camiye ders dida zarokan şehê dînî. Xwedê heqê wan heye inşallah. Me ra bîn ba Xwedê. Xwedê çêtir zanî. Xwedê heqê me wan tev de nehêlî ya Rabbî. Tiştekî wan nîn bû camiyê ders da hat wa dikanê kuştin. Xwedê heqê wan nehêlî. Ji terefê PKK ve terefê PKK ya zalima lê dan li wa dan her du jî şehîd kirin. Zaten ji xwe ji bo îslamê kuştin ma ji bo tiştekî dî nekuştin menfîet tê de tune bû ne ji bo menfîetê hatine kuştin sadece ji bo misilman bin wa kuştin. Xwedê heqê wan nehêlî ber emînê li wê dinyayê. Xwedê çêtir zanî. Misilman bûn, qenc bûn, dirza Qur'anê didan. Xwedê heqê wan nehêlî inşallah. 28 sal qediye, her du ku hevdî re şehîd kirin. Mûrad jî li camiyê ders dida zaroka hên nû ji camiyê hatibû giha dikanê. Û Xwedê ji wan re nehêlî bê îman bê îman îmana wan nîne ku îmana wan hebû ew her du genc her du zarok ser hev de şehîd nedikirin. Wala ti tiştê wan hîn bûye mezin ji xwe ji xeynî misilmaniyê heye û ji eşyayê hîn bû ji kar û xisar û ti tiştî nîn bû. Ha roj çû derza zaroka dewan heta piştî eşayê piştî eşayê dihat. Ji xwe piştî eşayê roja înê navbera mixrib û eşa de wî şehîd kir. Piştî li mêja eşayê ma ji camiyê hat û giha dikanê û te digot qey pey taqîb dikirin. Wamê vê çi Xwedê heqê wan nehêlî zalima re. Wela ji aliyê PKK'ê de hatine kuştin. Me ji xwe misilman bûn ew ji misilmana aciz bûn. 28 salê wa qediyan got herdûk şehîd kirin dikanê de. Li ber devê dikanê. Wela heta ku em sax in jî ji bîra nakin. Mamê çilo wa ji bîra bikin. Xwedê heqê wan nehêlî zalima re neyê. Bêsûc û bêsebeb feqîr bûn, bêzerer bûn. Wela şeliyahê wî nîn bû Qur'ana xwe dixwend û li mêja xwe dikir û li derza zaroka dida wan. Êvarî bê şîv jî çûm. Min got yê min got şîv bixwe got zarok bûne ne li hêviya min e sobe nîne wa sar e. Heta min du cara jî got kurk şîv bixwe hêya re. Got wallah sobe tune li camiyê zarok bûne ne sar e. Û bê şîv çû Xwedê ji wan nehêlî. Pey taqîb kirin û li vegera got vegeriya. Ji camiyê giha dikanê du deqa jî li dikanê nema û wa kuştin. Birayê wî jî li balê bû her du. Murad û Evdirehîm her du. Xwedê heqê wan nehêlî keko mamê bê çi. Xwedê zalima re nehêlî. Xwedê ji zalima re nehêlî. Wallah neyê kuştinê bûn Xwedê nehêlî. Îmana wan nîn bû. Îman dua hebû nikar bû her du genca bi ser hev de bikuşin.